Ji Efrînê Ehmed Hesen serokê xwecihiya ENKS'ê li gel min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Li wê derê ti amadekarî hene ji bo ku koçberên li derve dimînin vegerin, bi taybetî yên ku li parêzgeha Hesekê dimînin? Şev baş. Baştir. Ji karmendên Rûdaw û temeşevanên we re. Sax bî. Bi rastî em hêvîdar in yanî her wek dibê Kurdek vegere ciwarê xwe û çi ji Efrînê bê çi ji Girê Spî bê û Serêkaniyê bê û her wiha her deverek Sûrî bê her kesek vegere ciwarê xwe û jiyana wek dibêjê Kurda jî a Sûriya jî vegere wek berê ku her kes li ciwarê xwe li devera xwe jiyan bike. Ev tiştê ku yanî ev karwanê ku bi rê dikeve ku ji Hesekê, ji Qamişlo ji wan dera vegere Efrînê bi rastî yanî em dibîsin wek dibê amadekarî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve tê kirin yanî bi tev wek dibê dewletê. Wek me bihîstî 400 malbet yanî dibêjin wê kê bi rê kevin werin Efrînê. Em bi hêvî ne wek dibêjin giş vegerin. Rewşa Efrînê baş e kek Ehmed ji bo vegera koçberan yanî dikarin werin malên xwe cihên xwe mesela binpêkirin weke berê mane nemane? Rewşa Efrînê piştî rûxandina rejîma Beşar el Esed bi rastî baş bûye lê hîn jî wek dibê hîn jî hinek binpêkirin hinek wek dibêjin yanî tiştin teybet li der deverna çê dibê lê bi gelemperî yanî bi şekil am em kanin bêjin herêma Efrînê bi rastî herêm aramî tê de heye. Lê tu bixwazê tu nexwazê ku deverek welatek ji ji şer û ev vî wek dibêjin 14 sal in ji ji şerekî navxweyî derdikeve illem wê şaştî jî hebin wê binpêkirin jî hebin wê her tiştek yanî Ne tenê li Efrînê, li deverê Sûriyê bi tevayî heye. Yanî bi rastî li Şamê jî heye, li Helebê jî heye, li Humsê jî heye û li her ciyekî heye. Lê devera Efrînê bi rastî taybetiyek wê heye ku paşmayên grûpên çekdar heya niha hîn bi rastî bi temamî tevlî Wezareta Berevaniyê nebîne û bi temamî em ji navê wek dibê vê grûpinê çekdar em xilas nebîne. Em bi hêvî ne em jê xilas bin yanî ev tişt nemînê. Û dewlet wek dibêjin bi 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 dezgehê dixwe, bi qewanînê dixwe, bi sîstemê dixwe ku wek dibê deverê Sûriyê bi tevayî mil bi mil wek dibê pêkhatên Sûrî bi tevayî di avakirina vê Sûriya nuh de destê xwe bikin destê hev de bi rastî û Sûriyek nuh, Sûriyek teedudî, demokratî, nenavendî bi rastî bi rê ve bibin. Ku mafê her pêkhatekî di destûrê vî welatî de were cîbicîkirin. Belê. Ew grûpên çekdar yên ku ne di bin kontrola hikûmetê de ne, li ku derê ne Kak Ehmed? Bi rastî li gelek devera hene yanî hin li piyê Cindirêsê hene, hin li piyê Şiyê hene, hin li piyê Bilbilê hene, li Raco hene, Cincina hene yanî. Yanî hîn wek divê bi temamî bi temamî em jê xilas nebîne û bi tevlî Wezareta Berevaniyê nebîne yanî bi rastî em bi hêvî ne. Binpêkirinan dikin ewana ew grûp bi binpêkirinan radibin? Çêdibe car carina çêdibin tabî ya lê kêm bûye yanî binpêkirin bi rastî gelekî kêm bûne yanî. Baş e ew koçberên ku vegerin Efrînê hûn piştgiriya wan dikin weke ENKS'ê yan jî hûn tu amadekariyan tu pêşwaziyekê tu karekî ji bo wan dikin? Em weke ENKS'ê bi rastî yanî bi xwe gelê Efrînê bi tevayî yanî çi bi wek dibê bi aliyê xwe yê siyasî bin çi aliyê xwe yê sivîl bin çi aliyê xwe yê wek dibêjin Mujtema medenî bê bi rastî em Efrînî giş em destê xwe dikin destê hev dom pêşwazî li xelkê xwe dikin. Bi rastî em weke ENKS'ê ji rûa yekemîn de yanî tim û tim banga me me digot xelkê me vegere ciwarê xwe û ser axa xwe û em weke ENKS'ê. Em rolek gelek baş em lîstin di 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 wek dibêjên çi di encûmenên xwecehî ê belediyata de be di herêmê herêma Efrînê newahiya Efrînê bi tevayî yanî hevalê di enekesê tê de kar û xebata xwe kirin ku kanibin wek dibê jiyanek sivîl û baş ji xelkê xwe re peyda bikin û çi di vegera koçbera de be gava ku ji Şehba û û ji deverê derdorê Helebê wan dera me çûye xelk haniye. Tê ku dava gava ku ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê vegerîne me pêşwazî li wan kir bi rastî me jî û xêrî me jî ne me tenê bi rastî gelê Efrînê bi tevayî kir yanî bi rastî em bi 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 rolekî gelekî baş em nîsin heta ku me kerwanek bi rê xist ev xelkinêd me ku dixwastin vegerin Helebê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê me kerwanek bi rê xist me wek dibê bir gand Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em bi erkê xwe em bi radibin, erê em nabînin ino wela bi temamî em pê radibin lê em çi ji destê me tê der bi rastî em ti kêmaniyê nakinê. Belê. Gelekî spas. Ehmed Hesen, Serokê Xwecihî ya ENKS'ê ji Efrînê. Spas serçavo.